Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 10 Hezîranê 2025 sêşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Malbatên şehîdan diyar kirin ku aştî bi yek alî nayê. Bangawaziya Rêber Apo derfeteke dîrokî ye û divê dewleta Tirk li hemberî vê bangê helwesteke erênî nîşan bide. Ehmed Seîd Ferso li bajarê Amûdê proja ku serokatiyê danî yanî proja serokatiyê gelkî berfireh ye. Pîroz avêt gaveke pir mezin bû û li hemê dewleta jî wek tu bê piştgirtî kir û erênî kir ji bo xatirê vê gava ku avêtiyê. Ê tevlî vî tiştî giştî jî em dibînin îro ro siyaseta Tirkiyê siyasetek hîn a tunekirinê yî. A go gi miletê Kurd nabîne, a go gi iqsaê yî, a go gi yanî dibêje ez hem û xeyrî min tune yî. Tirsa wêna ji çi yê em nizanin. Hat gotin wê serok ji azadiya serok wê serok ji hepsê berdin. Azatiya wî azatiya gelê mentiqê tevdî yî yanî. Zekiya Derwîş ya pêvajoyek da rêdê yanî ew hemû malbatê şehîda miletê me yanî tev pê kêfxweş bûn wek miletê Kurd. Yanî em jî vê bangê ji bona dewleta Tirkî dikin. Em bi hêvî ne ji alî wan de jî yanî em dengekî bibihîsin. Pirsgirêka yanî serokatî gav avêtin pir gav gavê girîng avêtî. Bes dewleta Tirkî cidî hîna negihandî ne ebeden ti gav navêtî. Ti gav navêtî û tiştek nekirî yanî. Serokatî yanî heya jê tê aşitiyê dixwaze, demokratiyê dixwaze, însanîtiyê dixwaze. Bes dewleta Tirkî tişkî nekiriye. Erê yo şiwe şiklen dibêje, şiklen divê xem nake tişt pê nayê bes wekî din tiştek ser wê erdê tiştek din neyê. Hîna ti gav navêtî û hîna tê tiştek nekirî jî. Yanî serokatî ji siltê naxwaze, dixwaze wek hevî be. Wek hevî bi dinyayê de wek hevî wek hevî em bê. Yanî ev çend salî wî di nav lepê Tirka de yî yanî ji ber însanetiyê di hepsê de yî. Gerek dewleta Tirkî jî gavê nivavêje, gavê erênî bavêje ki serokê me azad bike yanî berde. Kemal Rauf, Peyama Birêz Ocalan dikare Tirkiyê rizgar bike. Rojnamevan Kemal Rauf derbarê banga Rêber Apo de ji ajansa ANF'ê re axivî û got, Pêngava PKK'ê ne tenê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd e, di heman demê de ji bo çareseriya pirsa gelên Tirkiyê û herêmê ye. Peyama Birêz Abdullah Ocalan ya 25 Sibatê gelekî girîng e. Tirkiye jî fêm kiriye ku tenê peyama Birêz Ocalan dikare Tirkiyê rizgar bike. Guhertinên li herêmê dewleta Tirk xistiye nava tirsê, ji bo vê jî Dewlet Bahçelî bi xwe pêşniyara danûstandinan kir. Rojnamevan Kemal Rauf destnîşan kir ku çareseriya pirsa Kurd wê Tirkiyê bike dewleteke bihêz ya li herêmê. Birêz Abdullah Ocalan xwedî hiş û ramanên pêşbînî ye û dixwaze ku aştiya bi Kurdan re û sazkirina demokrasiya li Tirkiyê dikare hemû pirsgirêkan çareser bike. Divê Tirkiye zimanê xwe yê ragihandinê biguherîne. Ji ber ku medya Tirkiyê hîna jî zimanê aştiyê bi kar nayne. Rojnamevan Kemal Rauf Ferîdawî got, Divê demildest Birêz Abdullah Ocalan were berdan. Ev qonax cuda ye. Kurd hişyar bûne. Jinan xwe bi rêxistin kiriye û tevlî siyasetê bûne. Tirkiye nikare Kurdan bixapîne. Qesede, Hevrê Henîf Kobanê û Mistefa Terbûş şehîd bûn. Navenda Ragihandina Qesedê bi daxuyaniyekê şehadeta du şervanên xwe ragihand û got, Tekoşerên gelê xwe û dilsozên şehîdên xwe hevrê Hanîf Kobanê, Henîf Ehmed Nebî û Mistefa Îbrahîm Terbûş dema erk û mîsyona xwe bi cî tê anîn şehîd bûn. Her du şehîdên me ji destpêka nozdehê Tîrmeha 2012 an ve di nava refên şoreşê de cîh girtin û bi lehengiyeke destanî tekoşîn kirin. Qesedê ji malbatên şehîdan û gelê herêmê re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir, Henîf Nebî bi nasnav Henîf Kobanê li Kobanê ji dayik bûye. Dayik û bav Hewa Ehmed di heştê Hezîrana 2025 an de li Qamişlo şehîd bû. Mistefa Terbîş bi nasnav Mistefa Terbûş, dayik û bav Eroç Îbrahîm di heştê Hezîrana 2025 an de li Şamê şehîd bû. Hevrê Henîf Kobanê Henîf Ehmed Nebî di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû, bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Ji malbata hevrê Henîf Ehmed sê kes di nava refên şoreşê de şehîd bûn. Hevrê Henîf jî ji destpêka damezrandina hêzên parastinê de cihê xwe girt û heta şehîd bû bi fedekarî tekoşîn kir. Hevrê Mistefa Îbrahîm Terbûş jî di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Birayekî hevrê Mistefa di nava hêzên şoreşê de şehîd bû. Tevî temenê xwe yê mezin, ji destpêka şoreşê de dudilî nebû û bi hemû hêz û coşa xwe tevlî hêzên parastinê bû û heta nefesa xwe ya dawî tekoşîn kir. Kesên di komkuşiya Garê de jiyana xwe ji dest dabûn hatin bîranîn. Di dehê Cotmeha 2015 an de DAIŞ'ê li qada Gara Trênê ya Enqerê li dijî kesên beşdarî mîtînga aştiyê bûbûn êrişek bombeyî pêk anî. Di êrişê de 104 kesan jiyana xwe ji dest dan. Kesên di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dayîn di meha 116 mîn a komkujiyê de hatin bîranîn. Di merasîma bîranînê de dirûşma Dehê Cotmehê ji bîr neke, nede ji bîr kirin hatin berzkirin. Bîranîn bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştre jî Hevserokê Komeleya Dehê Cotmehê Îhsan Kocabiyik axifî û destnîşan kir ku ji bo aştî, demokrasî, xwişk û biratî û edaletê 116 meh in bê navber têdikoşin. Îhsan Kocabiyik bi domdarî bal kişand ser danişîna doza bersûcên fîrarî yên komkujiyê ku di hevdehê Hezîranê saet dehan de li çaremîn Dadgeha Cezayê Giranê ya Enqerê bê lidarxistin û banga tevlêbûnê kir. Ferdî Zeyrek hat veşartin. Merasîma veşartina cenaze li ber avaya şaredariyê hat kirin. Malbata Zeyrek, Serokê CHP'ê Ozgur Ozel, Hevserokê Giştî yê Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partî Tuncer Bakirhan, Parlamenterên CHP'ê, partiyên siyasî û nûnerên saziyên civakî yên sivîl jî di nav de bi hezaran kes beşdarî merasîmê bûn. Di merasîmê de ji bo bîranîna Zeyrek axaftin hatin kirin, cenazeyê wî birin Mizgefta Hatûniyê. Piştre ji bo nimêja cenaze, cenazeyê Zeyrek anîn Qada Cumhuriyetê. Cenaze li qebrîstana malbatê ya li goristana Çatal a li navçeya Şêhzadeler hat veşartin. Li salona Fatîh Sergî ya li Qada Cumhuriyetê sersaxiyên ji bo Ferdî Zeyrek tên qebûlkirin. Di çar rojan de 22 qezayên trafîkê rû dan, du kesan jiyana xwe ji dest dan, 23 kes jî birîndar bûn. Rêveberiya Trafîkê ya Silêmaniyê bi daxuyaniyekê amarên qezayên trafîkê yên di nava çar rojên borî yên cejnê de li sînorê parêzgeha Silêmanî, Helebçe, Germiyan û Raperîn rû dane belav kir. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku di çar rojên Cejna Qurbanê de li sînorê parêzgeha Silêmanî, Helebçe, Îdareya Germiyan û Raperîn 22 bûyerên qezayên trafîkê rû dan. Di encama van bûyeran de du kesan jiyana xwe ji dest dan û 23 kes jî birîndar bûne. Li gorî amaran li Silêmaniyê di çar rojên cejnê de neh qezayên trafîkê rû dane. Şeş kes birîndar bûne û kesek jî jiyana xwe ji dest daye. Li Helebçeyê sê qezayên trafîkê rû dane û kesek birîndar bûye. Li îdareya Germiyan di encama çend qezayên trafîkê de 11 kes birîndar bûne û kesek jî jiyana xwe ji dest daye. Li îdareya Raperîn jî du qezayên trafîkê rû dane û di encamê de pênc kes birîndar bûne. Welatiyekî Kurd li Bokanê hat girtin. Li gorî nûçeya Kolber Newsê welatiyê Kurd yê bi navê Hemîn Qulîzade yê xelkê bajarê Bokan ya Rojhilatê Kurdistanê ku du sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn şandin girtîgeha Bokanê. Hat gotin ku Hêmin beriya niha di meha Gulana îsal de bi hinceta hevkariya muxalefetê dijberên Îranê kiriye du sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Hêjayî gotinê ye di cotmeha sala 2024 an de Hêmin bi navê xwe yê bi navê Ebdullah Qalîzade re ji aliyê hêzên Îranê ve li Bokanê hatibû binçavkirin û şandibûn girtîgeha Urmiyê. Piştre bi awayekî demkî hatibû berdan û dema di meha Gulana îsal de hatibû dadgehkirin du sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Li Wanê welatiyên ji bo geştê berê xwe dane Zozanê Nalandeştê ku her sal dem bi dem tê qedexekirin, xwestin qedexeya her sal bi hinceta ewlehiyê tê ragandin bên rakirin. Em jî hatine lê, em êzdînan olaraq em hane lêya. Em bo barişê hatina. Em hez dikin em barişê bikin, em hez dikin em zozanê xwe bêne ser zozanê xwe. Me divêtin kuştin çê nebîtin. Ez êzdînan im, ez jî vi gundim a, xudanê vê zozanê me, vi memleketim a. Em hane festîvala zozana xwe bikin vêrî. Sekizê bû ya qedexe bû liya. Lê qedexe bû heta îkî 2003. Qedexe neba heywancîlik dê gelê heba. Mesela tu vê çend zozanê bînî hemû 2000 pez çûyîna. Wekî qedexe neba belkî ne 20,000 pezê me heba. Qedexe bû me neşa pez li gundan ger ma gundan xwedan bikin ew pez me hemû firot. Ji ber çend me neşa heywancîlikê bikin hemû revî çûne çûne metropolan, çûne Wanê, çûne cihê başka. Daxwaza ma me divêtin ev bariş sirca hinê çê bibîtin. Her kesek serbest bî cadî zozanên me qedexe nebe, çi memleketê me qedexe nebîtin. Berê em li vêrê bûn. Pişt û hingê gunde eskerê nehêlanan bênê. Zozanên me qepat kirin. Em dawa zozanê dixwe dikin. Em gelek hez zozanê dixwe dikin. Zozanên me ji me standin. Em qebûl nekin zozanên me bêne ji me standin. Em barişê dixwazin. Em her zemanekê jî barişê dixwazin. Înşallah me vê bariş çêbîtin. Her kes bête ser cih û warê xwe. Em hez dikin em bêne ser cih û warê xwe. Em hemû Kurd in, em hemû şiva yek in. Şimûl li vejî û milê Tirkan vejî yê Kurdan vejî yê. Ewa di em hemû birayê têk in hetayê gelî sê çan jî. Em hemû birayê têk in hemû jî bariş divêtin em niha barişê bikin. Bila yên me jî ji hefs zîndanan berdan bes hêla hefsan de. Hefsan de rizî. Li gundekî Silêmaniyê şewat derket, gelek dar şewitîn. Rêveberiya Polîsên Daristan û Jîngehê ya Silêmaniyê bi daxuyaniyekê ragihand ku ji ber sedemeke nediyar agir bi sînorê gundê Cîwartû yê ser bi bajarokê Akselerê ya girêdayî Silêmaniyê ketiye. Gorî heman daxuyaniyê ji ber şewatê pênc donim pûş û 300 darên xwezayî şewitîne. Li gorî daxuyaniyê derbarê şewatê de lêkolîn hatiye destpêkirin. Li Îdlibê erebeyek hat bombekirin û kesekî jiyana xwe ji dest da. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sorê da zanîn ku li herêma Tecamûî El Kerema ya li bakurê Îdlibê bi dronekê êrişî erebeyekê hatiye kirin. Li gorî agahiyên destpêkê yên Sorê di encama êrişê de kesek hatiye kuştin. Bombebarankirina erebeyê nêzî saetekê piştî êrişa Koalîsyona Navneteweyî ya li nêzî bajarokê Dana yê gundewarên Îdlibê ya li dijî motorsîkletekê pêk hatibû, di encamê de du kes hatibûn kuştin. Êrişên li ser Xezayê, 18 kes hatin kuştin. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê, artêşa Îsraîlê kesên li pêşiya navenda belavkirinê ya di bin çavdêriya saziyeke navneteweyî de kom bibûn, gulebaran kirin û di encamê de 18 kes hatin kuştin. Artêşa Îsraîlê derbarê bûyerê de tu daxuyanî nedane. Şahidên bûyerê jî destnîşan kirin ku bi sedan sivîl bi armanca wergirtina alîkariyan ji saetên serê sibehê ve kom bibûn. Li gorî şahidan artêşa Îsraîlê sivîlên li benda wergirtina alîkariyê bûn gulebaran kirin. Navenda Ragihandinê ya Filistînê jî derbarê mijarê de da zanîn ku ekîbên nexweşxaneya El Quds ji saetên berbangê ve 12 şehîd û 124 birîndar pêşwazî kirine. Ajansa Safa ya Filistînê jî diyar kir ku ji dema belavkirina alîkariyan an ku ji dawiya meha borî ve bi dehan kes li cihê belavkirina alîkariyê hatine kuştin. Artêşa Îsraîlê ambargoyeke giran li ser Xezayê ferz kiriye. Di encamê de rewşeke mirovî ya aloz heye, xwarin û derman gelekî kêm bûne. Wezîrên Îran û welatên Ereb li Norwecê kom dibin. Hikûmeta Norwecê roja Sêşemê daxuyanî da û ragihand ku welatên navborî wê li Norwecê kom bibin. Sermuzekerevanê nukleerê Îranê Seyîd Abbas Araqçî, Ji Sûriyê Esed El Şeybanî, Prensê Sûdî Faysal Bîn Ferhan, ji Misrê Bedir Abeletî û ji Umanê Bedir Al Busaîdî roja Çarşemê û Pêncşemê wê beşdarî Foruma Osloyê bibin. Ev civîna salane ya ku ji bo mijarên aştiyê ye li Lorenskog a ku 15 kîlometreyî ji paytext Norweçê dûr e wê bi rengekî girtî were lidarxistin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.